Biraz Aldar Halil endame reveberiye tevdeme be roja düşeme evara düşeme gotubeje yeke nabera berbijarın kandiden seroketi Amerika hebu o deve gotubeje da Hillary Clinton basa kurdakır go em bildu daişe bekevin ve em peşkiriye bedin hevkari khoy kurdu Arap az doxazım neri nata ser ve gotubeje despre bekim ta axaftere biraz Hillary Clinton çavadi. Yani Afgan erxandinekî ticîdeyê got vê rastiye bibînin di Sûriyê de hêza herî dikare bibe bingehekî û hêzekî ji bo pêşxistina projeya demokratîk û ji bo avakirina Sûriyekî pêşerojê Sûriyekî got ya hemû gelên tevayê gelên Sûriye be bêguman giring e got piştgiriya hêzên Kurd bike feqet ne tenê piştgiriyeke leşkerî pêwîst leşkeriya gogibê kirin bigê asta piştgiriyeke siyasî û diplomasî û aborî û civakî û ji hema aliyan yani gerek asta piştgiriyê ji sînorên çekdariyê de bê derbas kirin. Öyle. Başı böyle ku em verin ev astendin. Ez doxazım nusar aliye asta leşkeri biminin. Böyle çen rojaje senatoya Ameriki komisyona peyvendiyen der var. Runişneki taybet hebu. O dubur da jî Vezir Berabani Amerika Ash Carter o fermanderan Ameriki daxaza yekser rastaxa çekdayına YPG kirin. O gelekçi pesla YPG jiddan. O de çerçeve operasyonu Rakka'da. Tu van nerinan çavadı bini operasyonu Rakka le Washington to te baskirin şerto mercin kurde rojavat çine de operasyonda cibe girin çı hevi dikin jive derece Amerika. Eşxwe heger bi rastî ew dixwazin ji Daişê xwe rizgar bikin yan jî herêmê rizgar bikin hêza aktif ya çekdarî jî YPG'ye û YPG pêkhatiya wê jî kesên ku di nav de kesên xwedî bîr û bawerî û nerînek û xwedî nerîneke siyasî jî ne hema herkes wisa hatine gel hev lê ji bo goberê xwe bidin reqa ji bo mikaribin van xebatan bi hev bidin meşandin giring dewleta Amerîka jî vê zanibe yani xebatekî wisa hevbeş bi hevrin li beramberî wê gavên got gerek ew bavê jin hene mînak di vê demê de guftûgoyên li ser lêgerîna çareseriya siyasî ji bo Sûrî li Cenêvrê li Cenêvê tên kirin pêwîst e em wek nûnerên siyaseta got li vir tê meşandin em li wir amade bin di nava çareseriya siyasî de di do ana sistema got Sûrî ji ana pêvê tê de were birêvebirin sistema federaliya demokratîk e sistema federal ana em amadekariya xwe dikin got li bakurê Sûriyê vê sistemê pêş bixin ji bo bibe mînak ji bo tevayê Sûriyê gerek e ew piştgiriya vê sistema federal jî bikin û ji xwe li kêleka wê ew tiştê guhatî gotin piştgiriyeke çekdarî mübaşer bi çekan û bi wekî din ji bo hêzên YPG û YPJ evaya giringiyeke heger ev hersê merc û şert pêk bên wê çaxê em dikarin ji bo Reqa û ji bo hemû deverê bi hev re xebatê bidin meşandin. Başa biraz brek mekurt hatı bu duro cara dabîje hat hinge ew hatına bê wekî penasîn kirina rewşa statûya rojava hatı bu nirxandin. Yani li vê derece tekîliya be jî hem de Wezareta Derve be hem jî saziyên dinya Amerika be didome. Ew ne nîşaneyek ku Amerika ber bi yani naskirina statûya ve jî guheriye pir erenîttir e. Wisa nayê dîtin gelo. Ew gavekî erêniyê baş e lê têrê nake yani têrê nake ji bo em bi hev re Sûriya pêşerojê ava bikin. Ji bo em karibin Sûriyeke nû ava bikin pêwîst e asta têkiliyên siyasî û diplomasî têkeve qonaqeke din û têkeve asteke din. Başa da Cenevre'de jî danûstandiran Cenevre'de caradin gelek rexne hatı bu aliyên ku ev danûstandin pêk dilin rexne hatı bu ku Kurt tunene piştî hinge jî hinek rapor derketin bu ku hem Amerika hem Rusya qayîl bûye ki Kurt cî bigirin heta niha mesajek vî rengî gehiştiye ve gelo. Ana hinek tişt tên gotin hinek diyalogê me hene ser vê mijarê ev tiştek wisa ketî rojevê bi rastî lê ne tenê tevlî bûn ana heftê em dibêjin tevlî bûn şert û mercên wê hene yani bi çi rengê me tevlî bin hema wisa wekê din keseyetek têkev nav grupê got giberê hene çê nabe pêwîst e ev mijar
گفتگوی که برفرجر بکرن وک هیئت چه ببن شاندن ما چه ببن ام نونرتیا خطا سیمین دکن یعنی ام نگارن دبن سیا هنک هزن دینی گو دجی دموکراسی دجی مافی گلان و دجی سوریا که دموکراتیکن گم دناو وان او بکن کسایت که مدخ ناف و چاغ تشتک بسرناک تشتک جنای گورتن جبو به هنک شرط و مرجن چاواینا و رنگ تبلیغونا و پیوسته و ابایا انا مجال کی گفتگوی باشه دور دا هونچه دفکرن پر نای زانین دبن پیشتا هناك آماده کاری به هیچ و هون ورن واندرا لگل سازیان رامیار تینک تنگا باقفن لگل سیاست وانین امریکی بریاردارین امریکی باقفن هون يعني داخوازا ویرنگ جبر حتیه که هون ورن سرادنا بی وراتیش بکن حتى هاش هن هذول ما هن ايجو كم جارنتين ويدا وهن هديتنا بيكتينن لبيجومان جبرجو او دبرك برجرينج وك نافندك برياريا جهاني وخدي باندور الحمد لله جرينجو جو جانا بيفجي ام هنا ببلانين بريكو بيك وبرفره دور دخباتك بدن مشادن وجبو به داخوازه ما هن جو ام قاربن در فتك الور ببينن جوان خباطه بيش بخن و حتى نونرتيان خو وكسي نونرتيا ما بكم راستيا ما بين زمان برايا قشتيا امريكي وقال ويرم خباطه كوسا بيويس ور مشاند باشه که کالر هنچ دخوازم تو رولا ترکیه بکی لورجی او خباتن ترکیه بیجن همبری کردین روجاوا جنزیک بته شوپاندن هولکی مزین هي تایبت دمن داویده او خویا بیا براز اردوغان جی چند جارا وکیلی گوت yani dve Amerika YPG ve Kurdara hevkarine ke davi ve hevkariye bine rola Türkiye de çerçeve peyvendiye ve Amerika'da o bir geçti de mesela Suriye'de çabadı bini her buha revşli Halep'ji gelek tevli heptir bu ya xaraptır bu geçti astaki pır xaraptır bombardıman berdama ve verankırın geçti astaki pır bülent de çerçeve Halep'e despe ki rola Türkiye çabadır rıkhini Türkiye rolaka pir xarab lizde dendire Suriye'de yani işte roja destek de gşoreş destekir rolaki xarab liz go grupên çekdar yên giredayê xwe damezrandin û dendire Suriye'de şêwaz û rengê şoreşa Sûrî tev daguhertin û stratejiya wê jî daguhertin û herî dawî Erdogan ji bo go karibe desthilatdariya xwe biparêze û dijî Kurda û dijî demokrasiyê xwe biserxe تکلیان خو رژیم سوری پیش خست یعنی آن اردوغان و رژیم بشار اسد بونه حوالی هب وجبر ویجی او کار کرگو همه دورن گو هزن اپوزیسیون یان چکدارن اپوزیسیون تدنه وان جور درخ وان هرمان دیسا رادستی رژیم بشار بکم لداره او لپر دورن در دوری شامه و لحما پیکانی آنا جی دخوازن لحلبه و مجاره پیک بینن و رید دن رژیم و علیگرین وی گوگ لوان گروپ دم بخن اردوغان چی دکه دبن ناوی رزگار کرنا جراب لو سجداش اساس چیکت هرمه که دخوازه پیک بینی گو وان گروپین گو دجی بشار بخبتن و گروپین گریدای ویجی گروپین داعشی تباد وان هرما دکوم بکه هدف وان بده گوهرتن دوسا گو هنک جوان لدجی رژیم خبتین وان جی تاخد جبهه لدیجی پروژه دموکراتیک یعنی لدیجی گله کرد او آماده کاری خود که گوهرم انجراب لسودردوری و بکه ناوندا کم کرنا وان گروپان و بویش وازی جالی کی دویل کرداخه و جالی کی دند رژیم بشار رزگار دکه و جالی کی دند وان گروپا توا تخبن دستلاداری خویان دست خودم و شو انا دیار ده حلب روشک تراژیدیک و دراماتیک جیان دکه لحلبة دقة ساعات بساعات كم كوجي بيكتين سيفيل هدف تنكرتن نخوشخانة بومباردومان تنكرن يعني روشك ما في مروفان دج مروفا هي أبانا تبل حمال يانده لحلبة بيكتي وبيويسته هشياري كنا نتويج بو في مجاري ورد ديار كرن باشه پر بکنی رفشا کردن عفرینه و کردن شابا باب رفشا وان چیه؟ در دوه وینای خرابی حلب ده او ده چرا بشه دنه انا عفرين وهرمين دين شخاف هرمين روجاواي كردستان نه ام بصالاي هول دين جوفان هرمان ام بامكان خاب درفتن خبره ودبن و هول دين جو
ew bandor nebin bu an guartinên derdor çê dibin. Bandora gol Efrînê tê kirin mesela çembereyê û zexta van grupên çekdar gojalî Heleb û Idlibê de êrişî Efrînê ki yan vê dawiyê ê gojalî heta Ezazê û Raî jî êriş dikin. Lê em duê qenaetê de ne em ê karibin Efrîn û Minbic û Kûbanê bikin heremek navbera wan de koridorekê riyekê vekin bi vî şêwazî mirov dikare hinekî bibe hêz ji bo Efrînê gu Efrîn di alî aborî dijî, di alî siyasî di alî sîstema xwe rêvebirinê de û di alî leşkerî de ji wê çemberê derkeve û Efrîn wek beşekî ji Federasyona Bakurê Sûriyê karibe bibe xwedî hêz. De raya geçtiye cihali de o levirji yani mesela dema mesela Afrin'e ve de be veki ku YPG dixwaze heremek veki derezor veki Humset bivi abayit deditin de aliye diroki civaki o ambejin abori de kültürü de ciye Afrin ciye kurmen çiye jibo rojava çünkü de belgen diroki de jin nave ve derek kurdaga yani heremek ciye kurmence be fermici dema Osmanlı hatiye tomar kırın az dixwazim hinek tu bo temaşevan mevet şi rombiki. Yani taybetiyên derve rojlata navîn dibe godvê mijarê de hûn başwan nezelal be bi taybetî ew ji wan werê dema em behsa rizgarkirin yan jî vekirina koridor û çemberşkenandina herema Efrînê dikin ji wan werê gu heremeke derveyê heremê me ye em ê herin dagir bikin yan em ê herin bi rengekî cuda nêzîkê bin ew bixwe heremekî me Kurdistanê ye herema Rojavayê Kurdistanê ye dalî dîrokî de em tê jiyan dikin. Hatta hêzên YPG Efrînê yani ew zarokên xort û keçên Efrînê ne hêzên parastina vê heremê ne lê dixwazin çemberê bişkînin. Yani dema bixwazin navbera xwe Kûbanê vekin heger ew ji alî Efrînê dibin hêzên aliyê Kûbanê û alî Efrînê derin ev ne wateya gog wektê bêxey hêzekî derve çû dagir kir. Ev tê wateya em ji alîkî de vê de herema me ye û ji alîkî din de ma Kûbanê jî bajarekî tu Kurdistanê deyne alîkî heta di asta netewî Sûrî giştî jî tu bifikire Kûbanê jî bajarekî Sûriyê, Cezîreyê jî bajarekî Sûriyê, Helebê jî bajarekî Sûriyê, Efrînê jî bajarekî Sûriyê. Heger em bajarê Sûrî bînin wê çaxê ji matê me ye em alîkariya milletê wî bajarî bikin û ji çemberê rizgar bikin. û ji xwe eger rastiya bixwe rastiyeke got ew jî perçakê Kurdistanê, perçakê Rojavayê bêguman gelê Kurd xwedî vê hesasiyetê yî û dixwaze heremên xwe biparêze, milletê xwe biparêze ve her du aliya de dema digê hev pêwîst ji ber ku Efrînê navbendekê wê sîstema demokratîk, sîstema federal lê pêşkeve gereke ev herem ji çemberê derkeve û navbera wê heremê din de rê were vekirin. Başa biraz aldara Khalil endama röbriye tevdeme em pir spas dike ku tu bo deng Amerika û bo Özgür Gün TV ev agahiyan Green'dan gelek spas. Spas baş slavriz. Selçuk.